Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala habibina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve sellim teslimen kethiren ila yevmiddin. Allahümme alimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilma inneke entel alimul hakim ve ba'd. Hemda Rabbil Alemin ken Rabbil Alemin azze ve cel tevfiqa me dayî û tevfiqa hewe jî dayî û Rabbil Alemin azze ve cel bi rizqê me û hemiya kirî. Pêk ve em li vêrê kom bûyn bo taleba zanîn û ulûmêt şer'î. Înşeallahu Teala Rabbil Alemin azze ve cel me ji ehlê ilmî hesab ket evêt melaîket tên perêt xwe danin bi wana rehm û dilovanî li ser nazil bît û Rabbil Alemin azze ve cel qedr û qîmetekê gelekê mezin detê piştî pêxembera aleyhimussalatu vesselam qedr û qîmet yê ehlê ilmî ye. Destpêk înşeallahu teala dê dest pê keyn evî kursî kursê ewilî înşeallahu teala hindek kitêb çêdbît tê de em xilas keyn hindeka jî çêdbît em çend cuz'eka jê wergirîn. Êkî ji wan kitêba yê ku di nûke dest pê keyn El Medxel. Medxel îla Ulûm-ü Şerîe Kitabeke hindî tu bêjî ya bi qedr û qîmet e. Ev kitaba henê muellifê wê Ebdurrehman bin Ebdulezîz El-Eql yan jî El-Uqeyl hindek dibêjinê. Ev şêxê henê ji wan şiyûxê di berketî ye. Di wextê tu kitabê jê digirî û hilbijêrî bixînî, lazim e destpêkê tu berê xwe bideyî ev kitêbe ya kê ye. Ji bilî selefê di vê ummetê yê di borî eîmmêt mezin, xaseten yê di muasir, baştir e talibil ilm yan şêx, seyda, mamosta, daî wextê kitêbekê jê digirît bo kesekî şerh biket yan jî bi xwe bixînît, ewil tişt lazim e berê xwe bidete evî şêxê henê, evî seydayê he, evî muellifê he ka eve çi muellif e. Ka fikra wî ya paqij e, belkî mirovekê tekfîrî ye, belkî mirovekê xewaric e, belkî miroveke efkarêt wî ne dirist in, ne li dîv şerîet û sunneta pêxemberîn aleyhîsselatu weselam. Belê wekî me dîvçûn kirîbû Seydê Ezîz û Şêxê Berketî, Ev şêxê henê ji wan şiyûxayê yê ku gelek xizmeta sunneta pêxemberî kirî aleyhîsselatu weselam û di vê gavê jî de ustad e li Camîa Qasîm li Siûdiyê dersa dibêjîtin û gelek kîtab û muellefat yê teyn û hemî jî dîfa ji sunneta pêxemberî aleyhîsselatu weselam û harîkarî bo talibil ilma û menhecêt wî danayîn û tertîbatêt kîtabêt wî Muhawilêt ketin çinkî muderris e, eger êk di nav taliba de bît dê pitir dizanît telebe muhtacî çi ye. Çinkî ev e muderris e, çinkî yê li kulliyê û li nav talib ilmê û kulliya şerî'ê ye, berê xwe daye ka çawa dê bi sanahî bît bo talib ilmî, ev menhece hosayê tertîb kirîn. Herwesa ev şêxê he ne ku daîyeke bi xwe xwendiye û kîtab xwendîne û li mal bûye daî, nexêr. Belku meşayixêt kîbar ustadêt wî ne û şêxêt wî ne. Ji wana her babê wî bi xwe, Ebdilezîz bin Salih el-Eqil an el-Uqeyl, ew bi xwe ya li dev babê xwe xwendî ku babê wî şiyûxêt mezin e û ji ulemayêt kîbar e yêt dînê îslametiyê û şerîetî ehlê Siûdiyê. Û her wesa şêxêt wî yêt mezin Şêx Bin Baz rehîmehullah ku talib ilm bû, talib bû li ber destê Şêx Bin Bazî jî ya xwendî. Û her wesa meşayixêt diyêt kîbar yêt mezin ji wana Şêx Utheymîn rehîmehullah. Ku Şêx Utheymîn bi xwe ehlê Qasîm bû, ku eve jî li Qasîm gelek ders û dirûs dev Şêx Utheymînî rehîmehullahê dixwendîn û her wesa Ibn Cibrîn û her wesa Muhammed ibnul Ginîman û her wesa Salih el Fewzan. Bi me'na êkê ji wan da'iya ye, ji wan şiyûxa ye, evêt şêxêt mezin tezkiya wî kirî û li dev şêxêt mezin ders û dirûs xwendîn. Eve wek Muqedîmek bo navê muellifî û niyasîna muellifî. Piştî hingê destpêka kîtabê heger em berê xwe bideynê dibînîn li destpêkê ya dest pê kirî bi hindek qewlêt selefayê tînayn li ser teleb û daxwazkirina ilmî. Fadlê ilmî. Ji wana qewlê Sufyan Thewrî rahimahullah tînîtin, razî bîna Rebbil Alemin serî bît men e'leme men e'lemu emelen efdale min telebil ilmi ve hifzih limen aradallahu teala bihi xeyra. Ma e'lemu emelen efwen nîne dibêjtin ez nizanim emelekî, min nezaniye, min gulê nebûye. Ma E'lemu emelen efdale min telebil ilim, fadiltir, bixêrtir, baştir, çaktir, bifaydetir, mukumtir ji teleba ilmî. We hifzih, ne bes teleba ilmî, belku ji berkirinê jî çunkî eger însanek hindî ehlê ilmî teleb ket û teleb ket û teleb ket eger çi ji ber neket, Îden dê çi fayde li vî ilmî ket? Neşêt bigehînît. Lazim e ji ber ketin jî. Limen erada Allahu Teala bihi xeyra gotî eve jî bo wî ye evê teleba ilmî diket û ji ber diket evê Rebbil Alemîn xêra wî bivêt. Îden wextê tu teleba ilmî dikê Rebbil Alemîn xêra te divêt. Rebbil Alemîn divêt tu bibîye ehl bo xizmetkirina şerîetê evî şerîetî bigehînî eve jî mezintirîn Emele tu dikey. Qîle li Ebdillahî bnil Mubarek, Pisyar ji Ebdullahê kurê Mubarekê hate kirin, razîbîna Rebbil Alemîn ser bî têkî selefê di vê ummetê ye, Lew qîle leke lem yebqa min umrike illa yewmun ma kunte sani'an? Gotî heger êk bêjte te ecelê te xilas dê tu mirî û ji umrê te nemaye îlla rojeka bi tenê, gotî dê tu çi key? Qale kuntu uallimun nas, gotî ez dê Wê saetê, wê wextê hindeyê kêm, gotî ez dê muhawilê kem, terxan kem, tehdîd kem feqet zanînê belav kem, ilmî belav kem. Çimkî her peyveka tu dayî ew ê ji te werdigirît, ew bo sedeqe cariye, ew jî dê çî dete êkê dî, êkê dî dê jê wergirît û heta ku roja qiyametê ev peyve dê belav bît. Îden teleba ilmî, eger saetek, rojek maya ji umrê te, lazim e tu teleb key û lazim e tu vî ilmî belav key. Hem teleb û hem gihandin. Îmam Ehmed bin Henbel razîbîna Rebbil Alemîn ser bê çi dibêjtin? Bêt En-nasu ehwecu ilel ilmi minhum ilel-taami weş-şerab. Bêt hindîke însan e, muhtaciya wî bo teleba ilmê şerî'ê û zanînê, Pitir foydetireş û muhtactireş xwarinê û vexwarinê. Yanî teleba ilmî muhtac e bo însanî pitir ji xwarinê û vexwarinê ku ew xwarinê û vexwarinê em rojane gelekê tenê te'ba xwe û xweha xwe hemiyê dane ser çi da parîkekê xweş bikene devê xwe de. Emma ehlê ilmî ne. Ehlê ilmî wextê çîte cihekî Bo teleba ilmê heta ku têhne û birsê ji bîr diket. Têhne û birsê ji bîr diket. Şêx Elbanî razîbîna Rebbil Alemîn ser bît kiça wî vediguhêzît û dibêjîtin da sênîka zadî bo babê xwe bem got da berê xwe demê di mektebê vedixînît. Gotî da sênîkê dan me def û da hêm. Da bîte wextê nivêjê da ji te nivêjê wê te ve da di bexdemê ilmê dixînî. Da bîte wextê nivêjê wê te ve da bîte wextê zadê dî eger firavîn bû birbît da bîte wextê zadê dî da zadê dî bû bem di bere xwe demê hişta yê firavîn nexwariye. Da bijmê bab hişta te zadê xwe nexwariye zadê te li vêrê sar bû. Da zivrî di berê xwe de da bit bawer ke min yê ji bîr kirî. Sehkê zadê bi rex ve ji bîr kir ku zad Yê bû hatî û birsa xwe ji bîr kir, têhnatiya xwe ji bîr dikir, tenê bes ilm di mal bîrê ka dê kengî kelîmekê zêdetir xînim, kelîmekê zêdetir ji ber kim. Îden Îmam Ehmed bin Henbel razîbîna Rebbil Alemîn serî bêt însan muhtacî ilmî ne pitir ji xwarinê û vexwarinê. Li'enne et-ta'ame weş-şerab yuhtacu ileyhi fi yewmin merreteyni ew thelath, gotî hindîke xwarin û vexwarine, di rojê de tu du cara yan sê cara tu muhtac bî, belku carekî ji tu bixwî çêdibî dê tu pê qet hênî. Wel-ilmu yuhtacu ileyhi kulle weqt, emma ilm muhtacî kullî wextekî. Kullî deqîqekê tu muhtacî ilmî. Rabûna te muhtacî ilmî ye, rîniştina te muhtacî ilmî ye, selama te muhtacî ilmî ye, axiftina te destpêka axifinê muhtacî ilmî ye. Heta çûna dest avê muhtacî ilmî ye. Heta xwarina te muhtacî ilmî ye. Ji ber hindê însan pitir muhtacî ilmî ye. Xwarina te wextê tu dest pê dikey dê bixwî muhtacî ilmî ye. Hemî bi adab, hemî bi sunetê pêxemberî dest pê diket, bi sunetê pêxemberî aleyhî selatu weselam dumahî kitêt. Hemî muhtacî ilmî ye. Ji ber hindê ev her sê qewlêt mezin şêxê me xudanê kitêbê înan. Piştî hingê têt muqeddîma kitêbê tînît hemda Rebbil Alemîn diket Ezze we Celle û piştî hingê bo me behsê tewerêt evê kîtaba henê diket û li wêrê hedîseka Pêxemberî jî aleyhî selat we selam tînît û her wesa bo me dibêjtin, Rebbil Alemîn Ezze we Celle negotiye Pêxemberî aleyhî selat we selam teleba zêdebûna tiştekî bike xeyrî êk tişt nebît Qur'ana pîroz de. Negotiye ya Resûlullah Talab bike malê te zêde bît da malê bide me te ne jinkê te zêde bin eyalê te zêde bît belku êk talab wequl Rabbî zîdnî îlma gotî Rabbil Alemînê Ezze we Cel gote Pêxemberî aleyhî selatû weselam Qur'ana pîroz de vê duayê bi xwe bike û daîmen talib îlm heke vê duayê biket û tîkrarê li ser biket Îlla Rebbil Alemîn Ezze we Celle eger inyeta wî tê de xalis bî dê rizqî ket. Ilmî dê bi rizqî ket. Mustemir bêje, Wequl Rabbî zîdnî îlma. Bila duaya te bê ev duaya neçît. Her wekî Pêxemberî aleyhî selatu weselam kirî. Eger Pêxember biket pa çawa vêca em çend muhtac în. Wequl Rabbî zîdnî îlma. Wequl Rabbî zîdnî îlma û daîmen em vê duaya he ed berdewam bîn. Piştî hingî hedîseka diya Pêxemberî aleyhî selatu weselam bo me hat. Pêxember aleyhî selatu weselam bêjtin, Men yuridillahu bihi xeyran yufeqqihhu fi'd-din. Ew kesê Rebbil Alemîn Ezze we Cel xêra wî bivêt, dê çi bi rizqî ket? Dê wî feqîh ket, dê wî zana ket. Feqîh yanî zana. Dê wî zana ket di dînê wî de, di şerîetê Rebbil Alemînî de Ezze we Cel. Bîmane ew kesê zana û ew kesê di şerîetê de yê şehreza, ew ê Rebbil Alemînî Ezze we Cel xêra wî viyay. Qewlekê dî bo metînît id kîtaba xwe de êkê ji selefê diyêt vê ummetê bîjtin Yeqûlu Îbnu Cuma'a el-Kunanî yan jî el-Kînanîyyu. Îbn Cuma'a, Îbn Cuma'a êkê ji qazî û l-qudat e, yanî qaziyêt qaziya ye yê mezin, êkê ji ulemayêt mezin e ji selefê vê ummetê. Ku teqrîben 500, 560 û tiştekê, 568 yanî bêje nîv qernî piştî Pêxemberî eleyhî selatû weselam yê hatî. Nîv qernî piştî Pêxemberî eleyhî selatû weselam 500 sal e tu bihêy û gelek xizmeta dîniya kirî. Û ev Ibn Cumae el-Kînanî li ser mezhebê Îmam Şafiî bû razîbîna Rebbil Alemîn ser bî. Eve ne li cihekî û dua yê hatiye veguhastin. Çimkî daîmen ehlê ilmî, ehlê ilmî sîreta wan a bixîne, tiştê ji xwe re muwafiqtir tu tê de dibînî ji birî eqîda selefa ku eqîda ehlê sunnetê hemî êk e, dî berê xwe deyê ulema ehlê ilmî e tiştekî de hemiya êk fi'il ya kirî, êk fi'la mezin ku ew jî tenequl e. Yanî ji cihekî yê çûyne cihekê dî. Ji Hîcazê yê tatîne Şamê, Şamê yê çûyne Misrê, ji Misrê yê çûyne Esfehanê, ji Esfehanê yê çûyn qesta ilmî li hemî erda dê berê xwe dê gelek alim ji Hindê yê tatîne Hîcazê, ji Hîcazê yê çûyne Şamê. Berê xwe dê Îmam Buxarî ji Buxara, ji Semerqendê, ji Buxara yê hatî, hatiye Hîcazê û yê çûye Şamê û yê geriyay. Yanî geriyan Êkê ji rêkê teleb û ilmî ye heta tu ilmî bi dest xwe ve bînî. Eve jî her cihekê çûyê jî qedr û qîmetekê gelekê mezin hebû. Ibn Cuma el-Kinanî îmam û wextê çûye Şamê li Qudsê bû îmam û xetîbê Qudsê. Wextê çûye Şamê li Dîmeşqê bû îmam û xetîbê Cam'a Emewî li Dîmeşqê. Her cihekê çi boyê qedr û qîmetê xwe hebû û dibû qazî ji ber ilmê wî. Bêjte me i'lem enne cemî'a ma zukira min fadlil ilmi wel ulema innema huwa fi heqqil ulema'il amilînel ebraril mutteqîn. Got bizane. Her axiftineka xêrê evê te berî nûke jî gulê bûyn. Ji fedlê ilmî û menzîla ilmî û menzîla ulema û derecêt ulema li def Rebbil Alemîn Ezze we Cel piştî pêxemberan e û menzîlêt wan hindet mezin in, gotî eve behsê wî ehlê ilmî ye, evê çak û salih û yê teqwa û yê enyetêt wî safî. Ellezîne qesedû bihî wechellahil kerîm. Ew in ewêt enyeta wan bes razîbûna wechê Rebbil Alemîn yê pîroz û mibarek. Bes razîbûna Rebbil Alemîn çi mesalihê dinyayê vî ilmî nebûyîne. Wezzulfa ledeyhî fî cennatîn neîm û teme'ya wana jî ne li dinyayê ye. Ka da bi sum'et bû çêbît, şohret bû çêbît, meşhûr bibin, da xelkek bêt alim e, da xelkek bêtin filan xetîbê zîrek e, filan talib ilim gelek metn ji ber in, gelekî zîrek e, ev e xir nîne. Bes inyeta wî, tema'a wî ew e, menzîlê dixûl biheştê zêde ket. La men talabehu bi sû'i niyyetin we xubthi tawiyyetin ew li'radin dunyewiyye min cahin ew malin ew mukatheratin fil ittiba'i we't-tullabi fil etba'i we't-tullab yanî ne enyeta wî pê ew e ku ew enyeteka sû ya kirêt bi kar bînît meselen gelekê teyn Bi wasiteyê ilmî dê xwe gihîne tiştekî ew xwe inyeta wî ya kirêt e. Yan jî rêka wî ya xelet e da xwe bigihînîte tiştekî. Meselen qaîdekî dê bi xwe danî dê bit El-gayetu tuberrirul wesîle. Ya mebesta min divêt ez bigehimê çi rêka îstîmal kem dirist e. Eva he jî çênabît. Û ne her wesa bo hindê ye da tiştekê dinyayê bi dest xwe ve bînît yan da tiştekê dinyayê yê xirab ser xwe def'e ket. Gelekê hey meselen dinya bû nexweş bûy meşiqet e, dê rabî dest bi teleba dînî ket, dê bêt bes da xelk îhtîrama me bigirin qedr û qîmetê me bigirin da axiftina nebêjne min. Ne, eve jî ne inyeta me xalis lî wechîllah bît. Û ne bo hindê jî bîtin ku em tiştekî bigehînê her ji dinyayê her wesa ne bo hindê bît jî ew tiştêt lepê me jî da mukatheret da zêde keyn. Vêca çi ew bin ewêt li dîf me tên talib ilm bin yan jî ew bin evêt guhdariya me dikin her cihekî re'yêt me werdigirin inyeta me pê ew jî nebît ku wan jî zêde keyn. Yanî ne meselen şêxek rabît da ilmî bêjît yanî ya xandî heta bûye şêx da ilmî bêjît da bêjin hinde telebeyê teyn. Çi cara ev inyete vê di serê mirovî da nebît. Belku gelek şiyûxê rabûyn êk telebe êk qutabî bi tenê li ber destî bûy û heta dumayêkê jî ewî talibî faydê wî yê kirî û ewî ilmê şêxê hemî yê veguhastî û yê gihandî. Felvêrê, Enyeta mirovî ebed bo dinyayê nebît, enyeta mirovî ya safî bîtin, ev Qazî l-Qudat Ibn Cuma el-Kinanî bo me evê nesîheta hev vediguhêzît. Kîtabek kete ber destê me, Medxel, û dê daxil bîn da gelek dirêj nebîtin. Destpêka vê Ya bo me teqsîm kiriye ser sê mîhwera. Sê mîhwera, sê çeqêt mezin ev kîtabe teqsîm bît. Me yê heye ewilî Mîhwerul Adab ku ewil tişt talibil ilm mihtac bîtê adab in dê çawa daxwaza ilmî ket, dê çawa teleba ilmî ket, dê çawa sualê ket, dê çawa cewabê wergirît, dê çawa rînte xar, dê çawa silav ket, Gel xwe, gel seydaya xwe, gel dewroberêt xwe hemî. Mîhwerê duyê ya bo me tê de diyar kirî mîhwerul menhecî ye. Baş e eger exlaqiyat hemî te li dev xwe peyda kirin. Piştî hingê tu muhtacî teleba ilmî bikey, tu muhtacî çi tiştî? Tu muhtacî rêkay. Îden menhecê bo te danay rêkê nîşa te didet ka dê çawa teleba ilmî key, ka dê bi çi rêk telebê key û heta dimayê key. Mîhwerê sêyê ya sêyê bo me di kitêba me de behs ket, Mîhweru medaxilul ulûm. Medaxilul ulûm çi tişt e? Yanî ew ulûmêt şer'î evêt me heyn xaseten yêt esas, eqîde, tefsîr, hedîth, Ev ulûmê teyet esasî fiqh e, usûlul fiqh e, qewaidul fiqh e. Dê çawa daxil bî destpêkê meselen te divê tu usûlul fiqhê bixînî. Baş e ez kîj kitêba usûlul fiqhê bixînim? Ez dê çawa daxil bim? Her maddeke ji vana, her kitabeke ji vana bo me muxtasarekê kêm ya bi gotî heta ku em bişên şinîka daxil bibîne tefasîle û hêdî hêdî berev nav ve biçin. Îden kitabek gelek can ya tertîbkirî Û gelek ya bo me bi sanahî ê xistî ev kîtaba henê û gelek te'b û zehmet ya pêvebirî ji ber hindê înşeallahu teala dê muhawilê keyn evan her sê mîhwarê tenê qedr el îmkan quweta Rebbil Alemîn ezze we cel em gehîne birayet xwe înşeallahu teala de ew faydê tê de bigehîte hemiya înşeallahu teala û me inyete înşeallahu teala di kursê ewilî de Muhawile bikeyn her du mihwerêt ewilî xilas keyn. Ewelen adabê talibil ilm ku ew jî teqsîm bîte ser çar beşa. Adabu talibil ilm me'a nefsîhî, digel nefsa xwe bi xwe, çunkî hindek adabê tenî lazim e ewilî tu bi nefsa xwe tetbîq bikey heta ku şinîka bişê telebu ilmî bikey. Her wesa adabu talibil ilm me'a ustazîhî, Hindek adabê teyn digel şêxê te, digel seydayê te. Lazim e tu wana jî bizanî. Her wesa adab talibul ilm me'a zumelaihî, digel hevalê te. Her yekî hed û hudûdê xwe yê teyn. Digel hevala jî hindek sihbetê teyn nahêne kirin, hindek herekê teyn nahêne kirin, hindek tiştê teyn naçêbî divê tu xwe jê biparêzî. Her wesa adab talibul ilm me'a ammetîn nas. Ammê xelkê, xelkê ewam, tu muhtacî hindek adabayî etwêrê jî da, tu neyê hurî. Ne tu digel nefsa xwe yê hurî, eger te divê tu bibîye talibil ilm, ne tu digel nefsa xwe yê hurî, ne tu digel seydayê xwe yê hurî, ne tu digel talibil ilma hevalêt xwe yê hurî û ne tu digel xelkê yê hurî yê bi huriyeta xwe. Hemî zewabit in, hemî li vêrê, heddê te heta vêrê ew xilas, heddê te heta vêrê ew xilas, heta ku hemiya pêkve kom keyn, da bişên ilmekê şer'î li dev xwe peyda keyn. Teb'an ew kesê adaba nezanît yê teleba ilmî û menhecê ilmî nezanît, mustehîl e ew bigihîte mebesta dirist ya ilmî. Çunkî mebesta ilmî ew e tu tê bigehî, Tu wergirî, tu ji ber bikey û tu bigehînî. Eger tu di van adaba neçûye tê de, tu di van mesaîla de neçûye tê de, ne tu tê digehî û ne tu dişê ilmekî bi xwe wergirî û ne tu dişê vî ilmê henê faydekî pê li xeyrê xwe bikey û teb'en heger tiştekî ji ber key jî mueqet e ew jî dê ji bîra te çît. Ji ber hindê lazim e em li dîv van adabê tenê teleb û ilmî bikeyn. Înşaallahu teala dersa bihêt em dê mîhwerê de ewilî dest pê keyn înşaallah. Her qîmetul edeb we tezkîyetun nefs, adab talib ilm me'a nefsîhî û edeb û tore û exlaqê wî diyel nefsa wî û heta dumayîkê înşaallahu teala welhemdulîllahî rabbîl alemîn.